بليت مشوان انهجاد ناف جهة آلوزيين ايكو رؤوددن هر واحد جهة برب کنگره که بدیچه پارلمنتری برای جهة و سروکی برای شارداریا آگریه سوج سیان آگریه میوانی منه سلاو بوده بریز سیان دست پیکه داد خوازم بزانبم که سوجنها جهة برب کنگره که بدیچه گلو اف کنگره دبی کنگره آلوزیان یانجی کنگره گوهرتنان تو چاواد بینه. السلام حرمتی خوش ورد شنم جماعت وارا گداری ورد شنم لآگری پر گلک سلام اج ورد شنم از نواجه اپی پر رند زانم نواجه اپی دا میجی گلک سالا سیاست کر از فکری وانج زانم فکر کل چال کردادن هیرن اویج دزانم و ایرو جمع پرسکر اوا نامزدیا özgür özel gelo berastiye yani aluzatiye. Bu aluzatiye yani dibejin ki neva CHP da demokrasi heye herkes karabe ve namzet tev herkes karabe ve namzet boy ve nişanı millet bedin millet bu xapinin boy CHP bu xapinin servi vi işi demeşinin tişteki usatene özgür özel neva CHP da ji kes raya xo zede nadi nava kamuya CHP da ji kıymeti halbiye ki vitneye bu yuka eva dibin ya Türkiye medvin alavere Kürt Mehmet nöbete yani evana ji alavere dibi belki em CHP ji millet rabe ji nava meda demokrasi heye ki çi bixaze dikare bike herkes dikare bibe namzet li ser wî dimeşîne. Keke savcı ew ارسان oymen heye tu zanî nav CHP'de ew jî navek diyare Kemal Kılıçdaroğlu'ya Özgür Özel'e û ew rojnamavan Fatih Altaylı dibêje ku kesekî din jî dê xwe kandî dibike û ew ke jî ji malbata kesekî ya ku pêştir serokatiya CHP kiriye bes nav nade yani çar kandîd ê ku heta niha hatine eşkerekirin dibe hene din jî derkevin gelo ev kongre ya ku CHP dike dê bibe kongreke ku zêdetir yekîtiya CHP pêkwerê lê wekî ku diyare zêdetir parçebûn di nav CHP'de dê pêkwerê tu çawa dinirxîne? Nava CHP devamlı bi hevra dikevin bi hev dikevin heta roja îro jî rûyê vê hevketinê da rûyê vê ewkê da nehatine cîkî CHP da nexweşîk heye nexweşiya en mezin ew e watê ew kesê ku CHP ava kirin ji wê rojê heta roja îro xizmetekî ji milletê xwe ra ji milletê Tirk ra nekirine ça îro HDP biye bela serê mêrkê Kurd ew jî bûne bela serê mêrkê Tirk evana jî kokawan derê malê bûn CHP ser milletê Tirk oyun kir adetî wî örfa wî edeba wî ortaya rakir hetanî 5-6 salî piştî wî milletê Tirk isyanek nava CHP da daxist aynen îro tu lê binêre HDP jî edeba Kurda ew kawan düzena wan ortaya radike ew jî milletê Kurd jî yê ji qismekî şûn da ew jî serhildanê bikin em asıl duruma îro nava CHP da örsan ömen jî nas dikim ez aile jî baş nas dikim ew aile bi nava dewletê da heta roja îro gelek cî ew jî mane wextê ku ez ew CHP da bûm ez yönetima CHP da bûm wî çaxî da wextê ku ez Baykal ra ku ez yönetima CHP da bûm Onur Ömen jî hebû ew jî apê Örsan Ömen e Altan Ömen hûn zanin li ser CHP da serokê CHP bû evana aileke berê da nava siyaset da CHP dane Türkiye'yê devletê ra jî irtibata wan heye dibe ya beyaz Türk evana beyazın ji wî ka namzetiya wî ka qîmeta wî tune qîmeta namzetiya wî tune ew jî ji xwe ra Tekê sewcê tu te diyar kir ku CHP partiyekî herî kevnariya Tirkiyeyê 100 sal emrê CHP heye bes di nav raya giştiya Tirkiyeyê tu cara CHP wekî partiyekî rasteqîn a sosyal demokrat nehatiye dîtin gelo piştî vê kongrê guherîn dê çê bibin CHP dikarî bibe partiyekî sosyal demokrat ya rasteqîn yani
دراستیا خود ببی سوسیال دموکرات باوریات تشتێک وسە چێنەوە بە پارتیکە 100 ساڵە دوسوجی دەرباس بە ئەو تشتێک و سەرێ مەدا دەچێتێ ئەم دەبێژین برا مژی نەواندا سیاست کرد تو کەس نکارە ونا دەگشکە تو کەس نکارە CHPدا düzeneke dinê bîne tiştekî baş bîne li ser navê berê dewam dikin şîfrê wî heye kozmîk odî wî hene li wê derê siyasetekî çê dikin ew siyasetê li Tirkiyeyê dibe belkî em bela dikin kê rabe bêje ez ê CHP ra demokrasiyê bînim ez ê tiştekî bînim tiştekî wisa çê nabe CHP dedî cara teref me Kurda xeber de teref dedî cara ulusalciya xeber de cara eqçîtiyê dike cara dedî ez demokrasiyê pêşta dibim tiştekî wisa tune 100 sal jî nabe 200 salê jî nabe kodî wî ka genetika wî ka ne müsait vî îşiye ji vî îşê ra nabe ji vî îşê ra çê nebiye ew roja ku CHP ava kirine roja ku CHP hatiye ser hev topiye li wî çaxî jê ra kitabek nivîsine anayasak nivîsine ew wî vedişêrin li ser wî diçin li ser wê kitêbê diçin yekî dinê were bêje ez ê degişkim tedî nava millet ta xeber didin yek dibe ahane yek dibe ahaçû sonuç hilnadin tiştekî ji wan çê nabe çünkü koda wî genetika wî ferqlî ye ji bo yuka gelkê sewcê niha min guhdariya axaftina özgür kir gava ji bo belê ji bo serokatiyê xwe kandîd kir Ekrem İmamoğlu jî diyare ku piştgiriya wî dike niha Özgür Özel dibêje ku divê destûr bêguhertin ya CHP yani tüzûka CHP bêguhertin serokê CHP bêguhertin kadroyê CHP bêguhertin lê binemayê wê Kemalizme ew berî 100 salî ew şeş tîr êgo hatine danîn yani wê çawa guhertin bibe min ji xwe re dipirsim û ji te jî dipirsim ew guhertin dê çawa bibe guhertin nabe birayê delal guhertin nabe çima nabe watê ku min Ak Partiyê de ez bûme namzetê Agiriyê yê şaredarîya Agiriyê televizyonê da mülaqatek kir wê mülaqatê da me got kî bira Kurdî mekteba da bibe zimanekî tercih bikin bira herkes Kurdî hîn be eger ku diya min Kurdî dizane dikare xeber de bira diya hevalê me tîkşî Kurdî xeber de eger ku İngilîzî tê xeberdanê tê çêkirinê bira Kurdî jî were çêkirinê min tiştekî ha got Özgür Özel tam 2 hefta li ser vê xeberdana min ez pîs kirim got bira here ew Ak Partiyê li Agiriyê megrî bêjin iqçîtî kir tedî hücumê me kir qeydê wan hene vîdeoyê wan hene feqet îro radibe ji bo namzet ya xwe dibe kî ez ê destekê bime Kurda tedî behsa tiştê çûyî dike dibe nizam li urfayê eylek hatiye kuştinê ez ê heqî wî bigerim xwe millet dixapîne özgür tişte dernayê özgür CHP da jî nikare tiştek bike ew sadece îro ji bo çi dibe adayî dibe kî bira Kemal Kılıçdaroğlu nahile kes bibe adayî tu zanî Elewî nava wan da pir delegî wî zêde ne 1200 heb ew ku delege hene bi kurmancî cewan delegara çi dibêjin yê ku bijartinê dikin ewana hene ewana ji sedî newhêdî wî ka ji sedî nodî wî ka Elewî ne ewana jî hevdî pir digirin bernadin nahêlin Kılıçdaroğlu jura derê wê ku nava millet da bêje kî CHP da demokrasî heye adayîtî heye namzetî heye Özgür Özel jî xwe ra rol îcabî derxistine wê derê bêjin wela Kılıçdaroğlu rakîb wî hebû yê bêje yekî dijî yarışmıştı bu tiştekî wisa tune CHP degiş nabe kodê CHP yan yê se Kemalizmê here yan yê se dînsizî here tiştekî dinê nikarin çê bikin tiştekî dinê nikarin ava bikin tiştekî kopya dikin tiştekî orijinal nîne tiştekî orijinal nebe jî xêra wî tiştî tune Spasiyat etkim kekê Sewcê Seyan siyasetmedar ji Agiriyê Mêvanê me ez gelek spas dikim selam hürmet